Serokê Sûriyê Beşar el Esed ji bo başkirina pêwendiyên di navbera Enqerê û Şamê de xwe giran dike. Êdî mercên ku ew dixwaze dide pêşiya Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan. Yanî xwe li cihekî serkeftî dibîne Beşar el Esed. Esed îro eşkere got, civînên her sê wezîrên berevaniya Sûrî, Rûsya û Tirkiyê baş bûne. Lê ji bo ku ew civîn serkeftî bin, berhemdar bin, divê mercên Sûriyê pêk werin. Îro Serokê Sûriyê Beşar el Esed pêşwaziya şanderê Rûsya ji bo Sûrî Alexander Lavrentiev kir. Her du aliyan di civîna xwe de behsa mijara hevdîtinên di navbera rayedarên Sûrî, Rûsî û Tirkî de kirin. Beşar el Esed mercên xwe danî pêş. Got, divê dawî li dagirkerî û piştgiriya rêkxistinên terorîst were ji bo ku diyaloga di navbera wan û Tirkiyê de berhemdar be û baş biçe serî. Li aliyê din Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çavuşoglu dema hevdîtina xwe û Wezîrê Derve yê Sûriyê eşkere kir, got ew ê di destpêka meha bê de yanî di destpêka meha Şibatê de bicivin. Çavuşoglu li Rwanda di konferanseke rojnamevanî de li gel Wezîrê Derve yê wî welatî di derbarê pirsa Sûriyê de got, dibe ku ew di destpêka Şibatê de li gel Wezîrê Derve yê Sûriyê û Rûsya bicive. Li aliyê din berpirsekî bilind yê Tirkî jî ji rojnameya erebî Şerq El Ewsat re got, di nava vê mehê de wê wezîrên derve yên Sûrî û Tirkî li hev bicivin. Roja duşema derbasbûyî jî rojnameya El Wetan a nêzîkî hikûmeta Sûrî ragihandibû, heta niha tu dem ji bo civîna wezîrên derve yên Sûrî û Tirkiyê nehatiye destnîşankirin. 28 meha derbasbûyî piştî 11 salan Ji nakokiyên di navbera Tirkiye û Sûriyê de wezîrên berevaniya Tirkiye, Sûriye û Rûsya li Mosko li hev civiyabûn. Piştî wê Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan gotibû ku di qonaxa duyem de wê wezîrên derve yên her du welatan bicivin û piştre jî êdî wê civînên serokên wan welatan bên kirin. Hafta için bazı tarih teklifleri. Ji bo hefteya pêşiya me hinek pêşniyarên demê hatine. Lê me gotiye ev dem li gel bernameyên me nagunce û em li ser demên nû kar dikin. Ji bo hevdîtinê hîn demek eşkere nîne. Lê em dê vê civîna sêalî di demeke herî nêzîk de pêk bînin. Dibe ku di destpêka Spatê de be. Me jî li ser demê hinek pêşniyar dane Rûsyayê û em li ser kar dikin. Lê li ser egera hevdîtineke bo heftiya pêş hinek zanyarî belav bûne. Ev ne rast in. Lê ev jî rastiyek e, em dê civîna sêalî di demên pêş de pêk bînin.